Belê temaşevanên hêja niha jî ji Qamişlo endama Komîta Bergiriya Jinên Tundxwêr Yêsra Hesen li gel min e. Xanim dema te baş be. Dem baş, bi rastî navê min Yêsra Zibêr e. Qusirê Efû. Bibore, bibore. Baş e xanim, destpêkê de ev komîta we hat avakirin hûn çar rêxistinên jinê gihan hev ji bo avakirina vê komîtê. Ev komît wê karê wê çi be û armanc ji avakirina vê komîtê çi ye? Bi rastî komîta me ev komîta kurdî ya berevaniyê di ber tund lêbûyan de hatiye avakirin ji çar rêxistina sê rêxistinê jinan û dazgehekê dezgehekê rêxistinî dezgehekê ragihandinê dezgeha Hêvî FM rêxistina jinên kurdê azad komela aferîn yan jinên kurd yekîtiya jinên kurd Rodoz. Hatiye avakirin ku em karibin rolekê bilîzin di warê jinê de û em gavna bavêjin ku em hinekî tundiyê li ser sivik bikin û em karibin vê jinê hişyar bikin bi mafê wê ku ew jî jin e xwedî maf e ji ber ku jin ew stûna avaniya mala ye, jin ew bengeha avaniya civakî ye, li ser milê wê her tiştê ava kirin, ew li ser milê wê jiyan berdewam dibe ger Xweşî be, ger bi giranî be, jin ew hemû barî hiltîne. Û bi rastî dema ku jin hişyar be bi mafê xwe, jin ewa rêberiya mala xwe tevî dike, ew zaroka xwe dî dike, ewa hişyar dike. Dema ku tundî li ser hebe, ez dibêjim wê ew mal wê bi riyekî yanî hinekî ne rast ne dirust wê jiyana wê wa zaroka berdewam bibe. Û jin gerek mêrê kurd lê binere ku jin ew dayik e berî her tiştî. Dayik e û dûre jin qîz e û xwişk e û jin e. Gerek ku hinekî cê rêzê be li cem mêrê xwe jî û bi rastî ev dezgeha me jî ke hatiye avakirin îro damezrandina wê bû digel kongirekî rojnamevanî de me xwest em bidin xuyanî kar û xebata wê ku di pêşrojê de bê kirin wê gavin baş bên avêtin ji ber ku ev komîta yekemîn e di vî warî de ku ava dibe di ber komîta berevaniyê ya di ber tund lêbûyan de komîteke kurdî ye bi taybetiya xwe. Û karê me jina me ji kem de ji destpêka Sewrê ta roja îro destpêka şoreşa Sûrî a azadiyê got jin li milê Kurd jin mil bi mil bi birayê xwe Kurd re sekinî di xwepêşandana de gelek karên wê din hebûn di kampanî kirin li li kolan û cada û sikaka em geriyan digel broşora gi me digerand û digel kaxezên gi me li dîwara dixistin û digel sekinên şermezariyê ger di warê dorpêçinê de yan di warê din de bi. Me gelek kar kir. Me xwest em taybetmendiyekê bidin karê xwe, em vê komîteyê ava bikin. Baş e we çi plan heye ji bo hişvekirina civakê, çi jin be çi mêr be? Ji bo mafê jinê. Belê. Bi rastî ku civak tev ne hişyar be em nikarin gava bavêjin û em nikarin civatekê dirust ava bikin. Baş e çi planê we ye? Di rojê bê de hûn ê çi karî bikin? Wê karê we li kû de be? Karê me ana taybetî wê li Qamişlo be, dûr e, em ê şaxê xwe fireh bikin li herêmê ê derdorê xwe. Ew rêxistinê ku di vî awayî de kar dikin, em ê wan jî derbasî nav xwe bikin û em ê danûstandinê bikin û em ê wek me got di pêşrojê de wê karê me bê xuyanîkirin ji ber ku îro roja roja daxuyaniyê bû ji avakirina vê komîtê re. Baş e, di raporta me jî hat, hûn ê li ser wê yekê kar bikin ku hûn binpêkirin yan jî tund û tujiya ku jin rastî wê tê li Rojavayê Kurdistanê belge û tomar bike. We çi heye da ku jin li Rojavayê Kurdistanê baweriyê bi we bike? Bi rastî wek karê me ku berdewam e û ji berê jî berdewam bû karê me digel hişyariya jinê. Dema ku jin hişyar be û mejiyê wê aza be, Wê karibe ew jî alîkar be bi me re, nege alîkariya me tenê be. Berî ana em derbasî gelek mala bûne û me li wan guhdarî kiriye. Belkî di baweriya me de ku jin aza bûye û rizgar bûye ji gelek waran. Lê dema me danûstandin bi war kir me dît ku hîn hîn ew tundî li ser heye û hîn di hundirê malê de ye û tundî ne di warê lêxistinê tenê de ye. Tundî ew jina ku dibê dîla mitbexê û mal û zarokê tenê ya tundiya a aborî li ser heye. Bi rastî ev jî kê gelek rengê tundiyê hene, em dixwazin ser bisekinin û em ê danûstandinê bi gelek jinan re bikin. Baş e, gelek rêxistinên jinê li Rojavayê Kurdistanê hene, hatine avakirin ji destpêka şoreşa Sûriyê. Baş e, çi cudahî û ferq di navbera we û ew rêxistinên ku niha li Rojavayê Kurdistanê hene? Cudahî di nav bera me de tune ye. Armancê me yek in, gavên me yek in. Hevgirtinek di nav me de heye, em danûstandineke xurt nav me de heye û di nav me de gelekî xweşî heye ku em karê hevbeşî bi hev re dikin. Baş e wê karê we bi çi rengî be? Yanî wê semînar be, wê workshop bin yan jî wê peywendî bi rêxistina re be hûn ê çi karî bikin? Çalakiyên we wê çi bin? Çalakiyê me wek min got gavê me di pêşrojê de bê xuyanîkirin ew em ê derbasî gelek mala bibin em em azerê êş azer û êşê hinavê jina em nas bikin bê çi sedemê wê ne ku em karibin sûdakê bigihînin civakê tevî wê wê semînar bin wê werşat bin wê rûniştinê dan û standinê bin wê gelek awayên ku em karibin wê demê di pêşrojê de em ser karê xwe ava bikin û armancê xwe ku em deynin û em ser bimeşin. Baş e ji bo avakirina vê komîtê rêveberiya PYD'ê tu astengî ji we re dirust kirin yan eger astengî ji we re dirust bikin di rojê bê de hûn ê çi bikin? Karê me di warê civaka sivîl de ye em nêzîkê awayê siyasî nabin ji ber wilo dema ku astengî hebe em evaya yanî ez. Belê. Belê gelekî spas ji bajarê Qamişlo Yisra Zibêr endama Komîta Bergiriya Jinên Tundxwêr.